Fakülte OIJ. De sala 2017'den de hat damezrandin. Armancın ve fakülteyi evin. Yek, avakırna kadroyen pespor de hemu beşu branşin fakülteyi de ku bikarın bi nujaniyen lokal u navneteveyi re serwext bibin. De, bilindkırna asta etudin zanisti duvarin pisporiyi de ku evji dikeve hizmeta çare serkırna pırsirikan bi awayaki pisporane. Se, gridana civaki bi kevneşopi u çanda xaya cihê reng re, her waha dananaskirina bi çandên din ku têkiliyên erênî bi hev re li dar dixin. 4. Avakirina kesayetên lêkulîner ên waha ku bi pîvanên zanistî û babetî yên ku civaka zanayan li ser lihevdû kirine da ku ziman û wêjeya xwe serwext bikin. 5. Fakulteya wêje. 1. Beşa ziman û wêjeya kurdî. 2. Beşa ziman û wêjeya erebî. Derçûyên fakulteyê dikarin di van waran de cihê xwe bigirin. 1. Di qada perwerde û fêrkirinê de. 2. Dikarin weke asîstan di zanîngehê de cihê xwe bigirin û xwendina bilind temam bikin. 3. Di sazî û navendên lêkolînan ên ziman û wêjeyê de. 4. Navendên lêkolînan ên qada jînolojiyê. 5. Dikarin duwarê wergerê de xebatê bikin. Salên xwendinê yên vê fakulteyê 4 salin.